Xelkê Kobanê bi salvegera nehem a rizgarkirina bajarê xwe bi şahiyeke mezin li ber sirûda Ey Reqîb ew roj pîroz kirin. Li qada Şehîd Egîd li Kobanê bi beşdarbûna endamên xelkên wê derê, endamên rêveberiyê û partî û aliyên siyasî ew roj hate pîrozkirin. Di vê rojê de hûn dibînin neh sal di ser rizgarkirina Kobanê re derbas bûn. Kobanê ew bajar e ku Kurd hemû kirin yek û bû destpêka têkçûna rêkxistina DAIŞ'ê. Çar mehan piştî şerekî giran roja Duşemê 26ê meha yekê 2015 saet sê kêm deh deqe Kobanê hate rizgarkirin û çekdarên DAIŞ'ê jî ji wî bajarî hatine derxistin. Kobanê bi qehremaniya şervanên YPG, YPJ û bi alîkariya Pêşmergeyên Kurdistanê ku ji vê derê bi fermana Serok Barzanî û bi biryara Parlemana Kurdistanê derbasî Kobanê bûn, her wiha bi bombebaranên balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê 26 ê meha yekê 2015 Kobanê bi temamî ji DAIŞ'iyan hate paqijkirin. Li Kobanê berf bariyaye, biçin dîmenên Kobanê niha li Efrînê berf bariyaye, biçin dîmenên Efrînê yên berfbarînê nîşanî we bidin. Eger dîmen hebin, dîmenên gelekî ciwan yên barîna berfê li Efrînê gihîştine tora medyayî ya Rûdawê. Dîmen taybet ji bo me hatine kişandin û dîmen taybet ji bo me jî hatine şandin. Ev dîmenên barîna berfê ne li Efrînê ku di 2018 de hate dagîrkirin. Her çiqas rewşa xelkê ne baş be jî lê bi vî awayî dîmenên bi vî awayî ciwan ku ji Efrînê ji bo me tên pêşkêşkirin, ji bo me têne şandin bêguman gelekî xweş e. Rast e li Efrînê binpêkirin hene, birîna darên zeytûnan hene, xelk zêde ji jiyana xwe ne memnûn e. Xelk bang li aliyên pêwendîdar dikin ku rê li binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin bigirin. Lê barîna berfeke bi vî awayî jî dilê xelkê Efrînê xweş dike. Gihîştim dawiya bultenê mala we ava temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê bimîne di xweşê de xatirê we.